Partiya Dadgehu Geşpêdanê AKP ya girêdayî Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ji sala 2009 ve gelêretiya wê li Tirkiyê vegeriya ye û bi taybetî jî li cem sivîlên astanavîn û ciwanan dijvakê de. Her wisa li gorî hin rapirsînan ku texmîn heye ku di hilbijartinên yekê Mijdanê de hejmara kursiyên nû di parlamentoyê de ji dest Partiya Erdogan derkevin bi berovajiya dengên ku di hezêrana borî de bi dest xistî bû. Hîn alî dibînin ku siyaseta sîtemkariya ku Erdogan li dijî Kurdan û dijberiya Tirkiyê pêk tîne û belavbûna xirabîtiyê di nava malbata wî de her wisa bi karanîna siyasetên aboriyê yên şaş ku rewşa aboriyê li Tirkiyê lawaz giriye sedema têkçûna gelêretiya Partiya AKP ya li Tirkiyê û tê zanîn ku civaka astanavîn ya ku Erdogan jê derketiye di vê demê de li dijî wî rabûne. Ji ber ku AKP rê li pêş hemî partiyên dijber di Tirkiyê de girtiye û desthilatdariya xwe li ser dadgeh û encûmenên ewlehiyê daniye û ew mijûlkirine ku piştgiriya wê bikin. Her wisa tê zanîn ku hikûmeta AKP li hember vankiryaran hejmarek dazgehên ragihandinê jî girtiye. Krîza aboriyê li Tirkiyê piştî ku AKP desthilatdarî bi dest xist, aboriya Tirkiyê bi rengekî qenc bi pêş veket û xwestekên gel jî ji bo demokratiyê zêde bûn. Lê siyasetên AKP tu guhdarî li gel nekir û gelek binpêkirin derbarê xwestekên wan de pêkanîn. Di sala borî de leyreya Tirkiyê li hember dolarê Amerîkî bi dijwarî daket û ev bû sedemek ji lawazbûna hêza kirînê ya leyreya Tirkiyê. Banga navdewletî jî ji aliyê xwe ve raporek weşand ku xerckirina her mirovekî li Tirkiyê li hember mirovên welatên rêxistina hevkariya aborî û pêşxistinê bi dijwarî daketiye. Ziyanên AKP ne bi tenê bingeha cemawerî ye, lê îro gelêretiya AKP li ser asta coğrafî jî li Tirkiyê û Bakurê Kurdistanê vegeriya ye û para wê ji dengan di hilbijartinan de li herêmên Bakurê Kurdistanê jî têk çûye. Hetikandinên AKP hiştin ku nifşê ciwanan û astanavîn jî di civakê de li Tirkiyê ber bi partiyên din ve herin û texmîn heye ku di demên bê de desthilatdariya AKP û Erdogan li Tirkiyê û Bakurê Kurdistanê bi dawî bibe.